جناوندان و شیان رادیو دنگ گلدن باشی رو 8 مجدار 2023 چهارشنبه لبرکسل ساعت 10 لامد 12 گذر نجمن و چین سرس به پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آپویا لوانه آماده کاریان مشه آزادی یالتجی تجدید قوه بگملی که ور پیکانین دامن کسیم بشتر جیوینن گل بون دیار کنن کو اویجبو حق و عدالت لوربن İkram Aslan tecid ve gezil malı sergeli kurt penasakir ve bu tecdali imrali ser tevaya geli kurt sepandın ev zilme ujubu davili ve zilme vere yeko ve zilme meşkinin gele ev meşkiringe eğer mrova ki kul seranseri cihanete naskirin be tecid kirin ve kes rahat nebe uğra be serpiyan tecid bilvu tevgerek geçtiği dikare beşkandan Abdurrahman ikinci gut kuremen jigirtige hedeye u zedetiri 5 sal ceza danede ev zilme tecid zilme ve em zilme kabul nekin tecid liser herkesi tesepandan ve ev pedengi beşkandan ve herkes tevli meşah hecdehi mecdari be Mehmet Emin Diyarker ko ev adalet dukhazın gut de şahs reberapode hakareteke mezin gele kurt dekirin de hemu geleme tevlime şahjde mecdar be eğer reberapo azat be ve aşti ve revi valati Kutbettin Aslan Canizma ku tecid hüceke ugut öcalan rebere gelekiye ne bekane ku em tecid alise rebere xo kabul beken de gele kurd hecde mecdar deritici tecide hirsa xo nişan bede Muhammed Polat Abdurrahman Şengül gutun mafe herkesi heye ku hevditine be xizmen xo yengirtirebke de hukka cihanede tu cihe tecide tüneye mukabın levi valati hukuk tüneye emeş bu hak hukuk adalete lurben u denge xo bilent beken zilmal ser rebera pozil malı sermeye em kabul nakin valatiye binave Kemal Çiçek jigut devlet bir tecidkirin reberapo peyameke de gele kurd beje ezevet tüne bikim dive gele kutrabe serpiyan u bersive bide dive gel devleti mecbur bike ku gavan bavije dive reberapo azat be azadiyavi azadiye gelemeye evmeş jibo me fersende u dive em nişani devlete bidin ku em tecrid kabul nakin Girtiye nexweş Fevzi Arslan û Şehriban Mimkara de hevdîtina bu parêzerên xwe re işkence elevan hatiye kirin ve gotun u banga hestiyariye kirin. Girtiye nexweş Fevzi Arslan 5 salili girtika tipa teyar rihayete ra girtin. Girtiye nexweş Şehriban Mimkarji li girtika tipa teyar hejmardu du ar rihaye girtiye. Fevzi Arslan ji bu revîn ve dernekevin korsi bikartine. Diyar dike ku di sevkin nexweşxaneyê de bu muameleye xirab re rûbru dimîne û dibêje فتقا من هي تداويا من حطنا نهاتي كرن تو فيديا كورسي تونه بجيشك دبيجن دبي طاول عمليات ببه لهين جي نبومه شيربان مماكان جي نقوشيا پنج شيريه او دبيجه سبكن من درن خستن پشتك و پارزر و پارلمانتر روشا من جدوزگري راگهاندن من سبكنا خوشخانه کرن لوي جاره هر چقازدو جاران بیوپسی کرن جی درباره نخوشی آمده تشیس نهاد کرن او گر bu beji jimre negutun ez hinjini zanım çi nexweşiya min heye û agahî nadin min Şehriban Mimkara da zanî ku 5 rojin av li qawuşê wan naherike hem Fevzi Aslan û Şehriban Mimkara bankla parêzvanên mafê mirovan bi taybetî jî rêxistinin hukukê kirin ku li cî bin pêkina mafan têkevin nava liv û tevgerê û dengê girtiyan bibihîsinin Girtiye heftu 8 sali hat berdan ma piştî vî amrê xwe ez ê ji kurdbûna xwe poşman bibim. Emin Soyal heftu 8 saliye ji sedî noktû yek asteng dare û hatibû girtin piştî îtiraza parêzeran di şeşê mijdarê de ji girtîgeha Êlihê hate berdan. Soyal ji ajansa nefer axivî got min di girtîgehê de rojên zehmet derbas kirin. Avêtin ser mala me û ez girtim destê min kelepçe kirin û ez birim sêrtê. Destê min reş û şîn bûn. Nexweşiya min amide dil û nefesê heye û di nava xwîna min de îltihap heye. Rapora min jî hebû dîsa jî ez girtim û kelepçekirî birim. Xwarin nexweş bû lê em mecbûr bûn bixwin. Heke ku me nexweriba em birçî diwan. Dema ku em dibirin nexweşxanê jî kelepçekirî em dibirin. Di bîstê rojên dawî de ez 3 caran birim nexweşxaneyê. Emin Soylan got ez hatim berdan lê aliyeke min xemgîn e ji ber ku hevalê min teva girtîne tişta ku li dijî Kurdan tê
kirin zilme mapişti vi temeni ez ji Kurd buna xwe poşman bibim. Me Kurdan tune hesibandin mirove nexweş hene û nikarin rabin serpiyan û pêdiviyên xwe pêk bînin. Wan dikine hücreyên yek kesî hingirtî jî cezayê wan xilas dibe û wan bernadin. Zilma mezin ev e. Dibêjin em poşmanin. Wê kî bêje ez poşmanım. Herkes xwediyê doza xwe ye. Em ê çawa poşman bibin ez hatime berdan lê dilê min li cem hevalên min in. Daxwaza min ev e ku hemû girtî bên berdan. Girtî dibin zilmê de ne mercên wan nexweşin pêwîst e bên berdan. Pelegodarên hêja her roja ku diçe fikar zêdetir dibin 15 rojun rojnamevan Silêman ji aliyê pêdeke ve hatiye revandin û agahî jê nayê ji rojnamevan û edîtora beşa Erebiya Ajansa Rojnîsê Silêman Ahmed di 25 mijdarê de ji aliyê pêdeke ve hatibû revandin 15 rojin agahî nayê girtin. Rojnîsê bi daxuyanekê got em weke Ajansa Rojnîsê tohmetên nerasiyên asayişa duhokê ya pêdeke bütûn red dikin û şermezar dikin. Em daxwaz dikin ku aqubeta Silêman Ahmed li zitûrên demê de were eşkerekirin û berdan. Li gel ku bertek û helwestên dijî revandina Silêman Ahmed zêde dibin, her ku diçe guman û fikarên li ser jiyana Silêman Ahmed zêde dibin. Pêdeke ji ewlehî û jiyana edîtorê Ajansa Silêman Ahmed berpirsiyar e. Li Efrînê berhema heştî darên zeytûnê hatin dîsîn. Li gurî agahên Ajansa Hawarê li Efrînê Dewleta Tirka dagiriya komek şivan û biyanî li gundê Çetela Ortê ya Girêdayî Şîyê berhema heştî darên zeytûnê dîsîn. Berhemên darên zeytûnê yên hatine dîsîn yên İmad Reşîd Hemo, Xelîl Reşîd û Ebî Betal Mustafa ne. Ji 18 Adara 2018 ku Dewleta Tirk Efrîn dagir kir zext, îşkence û dizî lê kêm nebûye. Ji ber êrişê Dewleta Tirk xelkê resen heremen ne çarê koçberkirinê dibin Dewleta Tirk li şûna wan malbatên çêteyan bicih dikin. Hejmara 246 a kovara stêrka ciwan hat weşandin. Kovara stêrka ciwan bi ser navê li ser xeta feda ya rêbera Pomeşiyan bi dizayên û naverokeke nû hate weşandin. Naveroka kovarê bi vî rengî ye. PKK navê heqeta nû ya Kurd e. Di nifşê 68 de bi pêşengtiya ciwanan li gelek deverên cîhanê serhildan û têkoşînên şoreşkerî derketin holê. Lê belê ji bilî tevgera azadiya Kurd heta roja îro pir hindik partî û pêşengman li ser lingan. Di damezrandina partiyê de ji bo mîsûgerkirina serkeftinê dînamîzma ciwanan bi rastiya rêbertîrê çawa bû yek û PKK hat damezrandin. Di roja me ya îro de ciwan dikarin encamên çawa ji vê dîrokê derbixin. Jin jiyan azadî serbixa azadî û bi rêbertîrê 24 saat em bijîn û bidin jîn. Rastiya jinê şopandina kevine şopiya xwedevandan e. Ew jiyana ciwanan e ku em her tim lê digerin êdî rastiye. Li ser Şehîd Delal Ahmet nivîsek hatiye nivîsandin li ser Roşad Zilan û Erdal Şahîn jî hatiye nivîsandin kronolojiya PKK Cemîl Bayê komploya li dijî rêbera siyasî û bûrdoziyê nivîsiye. Hüseyin Çelebi pirtûkxane heye pirtûkên ku em pêşniyar dikin hatine amadekirin. Li Gazayê di şerê İsraîl û Hamasê de 1328 kes hatin kuştin. Ji heftê cotmehê ve şerê navbera Hamas û İsraîl ku bi êrişa Hamasê dest pê kir bi dijwarî dewam dike. Li gorî Wezareta Tenduristiyê Gazayê de êrişa İsraîlê de ji heftê cotmehê ve de 1328 kes hatine kuştin. Ji wan 4237 kes zarokin. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê di civîna çepemeniyê de danzanî şer meheke dewam dike û ji bo rawastandina şerê dibe sedema êş û azaran banga xwe dubare kir û wiha got. Li Gazayê bi hezaran mirov dimirin kesên sax mane jî bi travma nexweşî nebûna erzaq û avê re rûbirû mane. Hatzanîn di êriş û şerê de 106 xebatkarên tenduristiyê hatine kuştin 16 ji wan dema li ser kar bûn. Xezayê 102 û li şerêya roja waya ku dibin dagirkeriyê de 121 êriş li navendên tenduristiyê hatine kirin. Sekreterê Giştên Netewên Yekbûyî Rewşa li Gazayê wekî felaket bi navkir û got ji ber şerê di navbera İsraîl û Hamasê pêwîstiya agirbesteke mirovî ya lezgîn heye. Gaza veguheriye goristana zarokan. Wezîrê Parastiyê İsraîlê Yoav Gallant agahî da ku ketina nav Gazayê de. Yoav Gallant got ji pêşengên Hamasê Yahya Sinwar
hawirgehê ke hat astenkirin hat dilgirtin bên berdan ve şer devam bike. Niyeta me nîne em bi Hizbullahê re şer bikin. Heta na heftî çekdarên Hizbullahê hatine kuştin sivîlên Gazayê ji bo ewlehiya xwe divê biçin başûr. İtalya penaberên ji deryayê rizgar kirin wê ji bo Arnavutlukê dersînor bike. Hat diyarkirin ku Serokvezîrê İtalya Giorgio Meloni û Serokvezîrê Arnavutluk Adil Rama peyameke imzêkirin li gorî vê peymanê İtalya wê li Arnavutlukê du kampan veke û penaberên ji deryayê têne rizgar kirin wê bişînin van kampan. Desthilatdariya İtalya diyarkir ku kampên li Arnavutlukê ava bikin wê 3000 penaber bigire. Li gorî peymanê wê di bihara 2024 de dest bi şiyandina penaberan bikin û salê bi qasî 39,000 penaber bişînin Arnavutlukê. Almanya ji polîtikaya koçberiyê tundtir dike. Par milyonek Ukraynayê hatin Almanyayê lê gelek penaber ji rojhilata navîn û Afrika jî hatine Almanya. Di ser vê yekê Serokwezîrê Almanya Olaf Scholz ku serokê desthilatdariya herêma Saksonyayê Yerên Stephan Weil serokê desthilatdariya herêma Hesenê Bars Hirîn li Berlînê hatin cem hev û têkildarî penaberan peyaman çêkirin. Li gorî peymanê ew ê rê li ber penaberan bigirin da ku hejmarek kêm penaber werin Almanyayê li derbarê planê kêmkirina hejmara penaberan de tu agahî nehatiye dayîn.